Fêr bibin, ji bo em wateyê wê hîn fêm bikin û û em pê bifikirin hîn yanî ji me re çi ye. Destpêkê ayetê nehedo. Gava Yesûh wê derî çû, wî mirovek bi navê Mette li cihê başxanê rûniştî dît. Mesîh Mette dît î li başxanê rûniştî. Yesûh ji wî re got, Li pey min were. Mette jî rabû li pê wî çû. Wek Mubarek gotî îro Xudan gazî me her mirovekî dike ji bo em vegerin hemîza wî, ji bo em vegerin dengê wî bibîsin, mucîzetê wî di ciyana xwe de bibînin, em ciyaneke qenc vê re derbas kin û em li vir jî dibînin Mesîh gazî Mette dike û Mette jî rabû û li pey wî çû. Çaxa ku Yesû li mala Mette li ser xwarinê bû, Gelek bacgar û gunehkar hatin ba wî û şagirtên wî re li ser sifrê rûniştin. Pirek bacgir wek hûn zanin Cebîl Deraê piştaya bi amte wenê derîbal xelkê dixînin û gunehkaran jî hûn zanin kî ne wenê ez û te va û her mirovek guneh dike, xetî ye. Fe ew jî gî Mesîh re li ser sifrê rûniştibûn. Dema ku Farîziyan, Farîziyan ev hizbek Yahûdî bû berê, siyasî bû, wana dît ino ev kesina, yanî ev kesinê di gunehkar gî bi Mesîh re rûniştine li ser sifrê. Ev yeka dît, wan wan ji şagirtên wî pirsîn, ji şagirtê Mesîh pirsîn, şagirt yanî telemîz, yonga bi almanî. Ok, di wî re jî pirsa wan çima mamosteyê we bi bacgir û gunehkaran re xwarinê dixwe? Yanî ew wana ino ecêbê xwe hilînan ku çawa yanî Mesîh wisa yekî baş û qenc e îştexaliyê gelek giran dike û der yanî çawa ev ê di gunehkar bi wî re yanî rûniştin li ser sifrê. Û gava Yesû ev 20 Mesîh jî ev pirsa 20 çi bersiv da? Got, Ne yên saxlem lê yên nexweş hewcdariya hekîm in. Êcar hûn herin û mana peyva ez rehmê dixwazim ne goriya hûn bibînin ji ber ku ez nehatime gazî yên ku ji ber ku Ez nehatime gazî yên rast bikim, lê ez hatime ku gazî yên gunehkar bikim. Û Mesîh jî li vir bersiva wan da wan, yanî bersivek gelek qenc e. Dibêje ne yên saxlem, ne yên saxlem lê yên nexweş hewcdariyê hekîm in. Mesîh bi xwe hekîm e, yanî doktor e.